Erfurt bajarekî bakurê Almanya û li başûrê Berlînê ye. Hem bi dîroka xwe ya olî û hem jî weke bajarekî zanîngehê tê naskirin. Bajar li derdora Çemê Gerayê 1300 sal berê hatiye avakirin. Li bajêr avahiyên îdarî û xaniyên dîrokî û zêdetir ji 20 dêr û katedralên mezin ber bi çavê mirov dikevin ku mirov xwe di nava dekoreke çîrokên kevn de hîs dike. Li bajêr hem jiyaneke civakî û bazirganî û hem jî jiyaneke xwendekariya zanîngehan xuya dibe. Nifûsa wî ya kozmopolît îroj ji 200 hezarî zêdetir e. Li Zanîngeha Erfurtê ji çar salan û bi vir ve ye ku kursiyeke lêkolînên kurdolojiyê jî bi navê Kursiya Mustafa Barzanî hatiye avakirin. Berpirsê vê kursiya lêkolînên kurdî Profesor Ferhad Îbrahîm Seyder e ku me li gel wî li ser kurdolojiyê û li ser bîr û baweriyên Kurdistanê sohbeteke dûdirêj kir. Em îroj li Almanyayê ne, li bajarê Erfurtê, vî bajarê dîrokî yê ku di nava Almanyayê de ye. Li vira li Zanîngeha Erfurtê qismekî kurdî heye bi navê Kursiya Mistefa Barzanî ya Xebatên Kurdolojiyê. Bi Profesor Ferhad Îbrahîm Seyder re em ê behsa fikra avakirina dewleta kurdî bikin. Gelo di siyaseta kurdî de û di vê guherîna Rojhilata Navîn de mirov çawa dikare behsa kurdan bike? Mamoste Ferhad Îbrahîm Seyder dê ji me re behsa wê xewna me ya mezin bike. Îbrahîm Seyder di pencereya kurdî de bîsteke din. Ferhad Îbrahîm sala 1950 li Amûdê çêbûye. Lê piştî xwendina zanîngehê ya li Şamê sala 1974 an hatiye Berlînê û li Zanîngeha Azad ya Berlînê xwendina xwe kiriye. Ji sala 1994 an û bi şûn ve bûye profesor û îcazeta xwe ya birêvebirina lêkolînan bi dest ve xistiye. Xebatên wî bêtir li ser dewlet û ol û siyasetê ne û di nava xebatan de gelek mijarên mîna Îslam, Kurdên Bakur, pirsgirêka Kurdî, rewşa Kurdan li Rojhilata Navîn, pirsa Iraqê, pirsên Şiî û Sunniyan jî hene ku gelek gotar û lêkolînên wî di van waran de di weşanên akademîk de hatine çapkirin. Mamoste em niha li Erfurtê behsa zanîngehê bikin. Zanîngeha Erfurtê de qismê kurdî çawa hat avakirin, kursiya Mistefa Barzanî çawa hat avakirin? Wele pêşî me em li beşê dîrokê bûn û me yanî ez bi xwe berî 15 sala li Erfurtê bûm, mêvan bûm çar sala. Mêvanê zanko bûm û serokê beşê Rojhilata Naverast bûm. Li paş wê ez şeş sal e çûm Urdun, piştî ez dî virî min divegeriyam ji Urdun. Fikrak hebû, bawerîk hebû pêwîst e li Elmanya beşekî Kurdî bê damezrandin û bi rastî gelekî em li me dema nêzîkî 30 salî 40 salî ti zankoyê Elmanya nebûn înîsiyatîv û ev tişta hên nebû. Rabû me got baş e madem ew nakin em ê bibin înîsiyatîv û em hatin zanko me xelk nas dikirin min wî şexê min wezîrê xwendina bala min nas dikir berêz Nesîrvan Berzanî me ji wan re pere jî peyda kirin û me dest pê kir sala 2012 bi beşê Kurdî lêkolînên Kurdî kursiya Mistefa Berzanî li Zankoa Erfurt. Lêkolînên me hemû siyasî ne û mesela netewî. Mesela tevgerê etnî yanî ethno nationalism ev meselana bêtir munasibê beşê siyasetê ne. Ê hûn dersa jî didin mamoste di qismê xwe de di. Berî cenabê te jî li vir bû li workshopê me bû me behs kir ka em lêkolînên kurdî xwe yanî wekû lêkolînên kurdî çê bikin ya li hundirê siyasetê yanî ilmê siyasetê me biryarek da li hundirê ilmê siyasetê baştir e. Yanî bo nimûne em behsa dewletê bikin li Rojhilata Naverast Kurd dibin yanî beşek ji vî vî têma hanê vê têma hanê. Û meselê dîtir jî wan e yanî meselên siyasî, dîrokî ewaya esbabê hene. Sebebê ê herî girîng û muhim ez dibînim jimarê xwendevana pêwist e baş hebe yanî gelek bin. Em bes lêkolînên kurdî çê bikin carna heye du kes sê kes tên zemînar ê bi kurdî. Lê bes em li bi giştî çê bikin rojhilata naverast û mesela dewletê mesela netewî bi seda tên û ji wan seda bi kêmanî 20 kes interesê wana ji bo dîroka kurd û siyaseta kurd heye. Yanî her zemestrekî 5, 6 heta 10 îş tên nivîsandin li ser siyaseta Kurdistan. Bicihkirina xebatên li ser kurdolojiya li ser aqlê kurdî di nava zanistiyên civakî de, nava science sosyal de we bicih kiriye. Ji bo çi di avakirina dîsîplîneke zanistî de ille divê kurdolojî di nava qismên din be? Ez bi xwe zanim elbet. Lê ez dixwazim siyaseta Zanîngeha Erfurtê di vî warî de nas bikim. Ji bo çi perwerdehî û lêkolîn ille di nava qismên berfirehtir de be? Heger me bi tenha îş kiribaya, pêwîst me ziman jî, dersê ziman jî dabanaya û ez dibêjim ew taqeta me nîye, kesek nîye yanî û li perê me nîne em herin beşekî bi xwe vekin. Em mecbûr in yanî li gel beşê dê îş bikin. Wê baştir baya me beşek vekiribaya kultur û siyaset û dîroka Kurd. Lê bes jê re pere divên em rastî bêjin. Yanî ew bi girêdayî mesela pêwîst mamosteyê ziman hebaya, mamosteyê dîrokê hebaya, mamosteyê kultur hebaya. Yanî wê komelak ji mamosta pêwîst û îş kirbanaya. Ana ême her li ser ramyarî siyasetê îş dikin ya pêwîst nîye ziman. Yanî ziman gihebe baş e. Lê bes em ne mecbûr in. Yanî bo me îngilîzî giring e. Bo taybetî mistewa doktora. Taban Kurdî zor giring e. Lê bes em nikarin vî tiştê hanê em dersê Kurdî bidin em nikarin. Yanî ji me re mamoste divên û perê me nînin yanî em mamosta bigirin. Ji xwe ji bo sembol ji bo sembola vê kursiyê jî gelekî girîng e ku hem li seranserê Almanya ku Almanya ew welat e ku bêtir Kurd lê ne, ku bêtir mirov dikare li ser civaka Kurdî û aqlê Kurdî û siyaseta Kurdî bixebite, bêtir çavkanî li ser in. Hem jî têkiliya Almanya û dema dewra şerê cîhanê yê yekem de arşîvê wê xurt in û ya sêya jî ew e ku navê vê kursiyê Mela Mistefa Berzanî ye. Mistefa Berzanî. Tu xwe zanî yanî li Almanya bêtirî 1 milyon Kurd dijîn. Yanî em gelekî li benda Almanya zankoyê Almanya û wizaretê Almanî man ewana bi xwe vekin. Lê bes bi rastî nakin. Esbabê wê çi bû yanî gelek sebeb hebûn. Yanî em gavek pîroz e dibêjim. Me dest pê kir ana em ketine vî mecalê hanê û em dixwazin berdewam. Çend mamoste? 5 kes in li tîmê me îş dikin. Yek ji wan doktora xwe çê dike, êdî tî jî ya bachelor çê dikin ya mastera xwe çê dikin. Û li gel wê jî yanî gel me îş dikin li beşê lêkolînên Kurdî li zanko. Di vê dewra ku tê behskirin ku pirsa netewe dewletê bi dawî bûye, me ji Profesor Ferhat Îbrahîm pirsî ka gelo hîn jî îmkan heye ku Kurd rojekê bibin xwedan dewlet? Mamoste, 100 sal piştî Şerê Cîhanê yê Yekem ku tevgera Kurdî nava wê de mirov çirûskê wê yên pêşîn dîtin. 100 sal piştî Şerê Cîhanê yê Yekem gelo mirov dikare bibêje ku îroj perspektîfeke Kurda ya zelal heye? Ne, ez bawer nakim perspektîvek siyasî zelal hebe. Ya pir perspektîv hene ê li dijî hev bûn. Ev ya jî problemekî zor mezin e. Gimere yek negire ser mesailê yani ser meselê stratejî. Yani li her miletekî heye fikr û stratejî di hinek noqta de dûrî hev dibûn, gelek noqta jî nêzîkî hev dibûn. Mesela Filistîn. Li ser dewleta Filistîn çêbûna damezrandina dewleta Filistîn her yek digirin. Yani li ser wê tu diskusyon û tu niqaş nabe. Evaya bûye bingeha siyaseta Filistînî. A Kurd yani mexabin newaye. Yani li ser meseleyê em karin bêjin esasî ê zor giring in li ser wan nakokî heye. Ev tiştekî em zor xerab dibînin. Mesela yek wan mesela 100 salî li paş Sykes-Picot, 100 salî li paş tevgera netewî Kurd, 100 salî li paş şerê cîhanî yekemîn Rojhilata Naverast îro roj ketiye nuqtakê wê sistemekî nû çêbe bi 100%. Ew sistemê dewleta, sistemê netewî, sistemê danûstendin bi dinyê re wê hemû bê guhertin. Yani em karin bêjin an em ketine wextekî bi rastî dîrokî. Yani ev kêlîka em tê de ne kêlîkek dîrokî ye. Lê mamoste dibêjin dewra dewletên nasyon, dewletên milletê xelas bûye. Ew rast e, bi rastî xelas bûye. Ev derewekî zor gewre û mezin e. Derewekî zor mezin e çimkî heta îro û dibêjin 100 salê bê jî dewlet ana diyar bû. Yani li Ewropa jî heta dewlet vedigerin dîsa diskursa dewletê. û dibêjim heger guhertin çê bibin neg ev yani institusyona hanê ev înstîtuta hanê a dewletê wê bê guhertin na ne ew ê bê guhertin mumkin e yani ev dewletê ana halê hazir hene ew bên guhertin dewletin nû çê bibin dewletin mestir dewletin biçûktir yani ev mumkin e û dûr sistema Rojhilata Naverast ne a dewleta jî yani hemû beşê wê yanî îdeolojî, siyasî, ekonomî hemû wê bê guhertin 100%. Ji bo çi gelo? Yani dewleta hene wek Sûriya û Iraq wek xwe namînin. Ji bo çi gelo niha tenê vê li dijî tevgera Kurdî bi kar tînin. Li Bakur jî em dibînin. Tim dibêjin na dewletbûn xelas bûye, Kurd divê fêr bibin di nava hevdû de bijîn bi miletê din re. Ma jiyana bi miletê din re mirov gelo mecbûr e ku dewletê ji holê rake. Zanî em ji wextê felsefa Hegel de heta ana em zanin netewe bê dewlet berdewam nakin. Yani ewan ev hevdû girêdayînê dewlet û tevgerek netewî yek jê. A didwa hemû dewletê hene wê bimînin. Yani İsrail wê bimîne, Türkiye wê bimîne, xurttir wê bimîne, İran wê bimîne. İran bûye dewletekî xurt ji wan dewletê ê deverê ê xurt. Dewletê Ereba wê bimînin lê bes em nizanin pê wê bi çi şêwê bi çi şeklî wê bimînin bes a mabûnê wê bimînin. Tenha Kurd dest pê kirine bi hinekî baweriyînin utopî ê em bêjin li paş moderne. Û ewana jî bi rastî ez nabînim di roja îro û di vê kêlîka dîrokî de ev utopiyana wê bibin yani şeklekî bigirin siyasî yan aborî yan ekonomî. Yani utopî dimîne utopî bi rastî. Yani dawiya wê niye wê Kurd pir poşman bibin li ser van tiştê ana tên gotin bi taybetî hinek îdeoloj û siyasiyê Kurdistana Bakur. Yani ez gelekî mexabin dibînim. Lê mamoste Komara Kurdistan ya Mehabadê 11 mehan dewam kir û tu zanî bi trajediyeke pir mezin derbas bû, xelas bû. Em dibînin ku ji 91 vir ve hikûmetek heye. Otonomiyeke Herêma Kurdistanê li Iraqê heye. Û van du sê salên dawîn em dibînin ku li Rojava jî, li Kurdistana Binxetê, li Kurdistana Sûrî jî tevgerek heye weke şiklekî nû tê werdigire. Ev şerê ku heye şikl û şemalê Sûrî jî guhert. Di vir de belkî cihekî Kurda jî çêbibe. Sibê tu bawer dikî ku Kurd karibin dewletekê ava bikin an gelek dewletikan ava bikin? Eger Kurd bixwazin karin dewletekê ava bikin. Heger nexwazin ava nakin. Yanî ew utopiya me berê digot me digot kolonyalista û împeryalista nehiştî dewleta Kurdistan çêbibe eva derket derew. Çimkî îro roj em dibînin îro ferzendeke ku Kurd tişkî ji bo xwe bikin diyar e ev ferzende hanê wê wa here. Yanî ana herêmê Kurdistan. Gerek Kurd gelekî biparêzin vê herêma Kurdistan wek çavê xwe biparêzin. Çimkî di dîroka Kurdî dû dirêj de heta îro bes dewletek çêbûye ew dewleta Herêma Kurdistan. Li Erfurtê me civatek li ser Rojhilata Navîn danî û me ji mamoste Ferhad Îbrahîm Seyder pirsî, Gelo Rojhilata Navîn îroj çilo diguhere? Siberoja wê dikare çi be? Ya ku agirê Rojhilata Navîn gur kir, veguherîna nerazîbûnan ya bi ser fanatîzma îslamî bû. Lewma me li ser hovîtiyên DAIŞ'ê jî pirsî, Gelo mirov çilo dikare vê fenomenê şîrove bike? Mamoste te behsa Osmanîzma nû kir û te got ku di vê rewşa ku di Rojhilata Navîn de hat guhertin, piçekî ew fikir qels bûye tişt nitêkir navê. Gelo ji bo çi hîn jî em bawer dikin ku Tirkî li Rojhilata Navîn dixwaze di vê çareserkirina pirsgirêka Iraq û Sûriye û DAIŞ'ê de dixwaze roleke pir muhîm bigire? Yek jê nek Osmaniya nû qels bûye dever hat guhertin. Yanî li paş bihara Ereb hemû tişt hat guhertin. Ev yek jê. Erebê Sunne li Iraqê û Sûriya bi taybetî bi xof girê de. Ev jî meseleyekî bo Tirkiya stratejî yanî cihê wê rojhilata naverast namîne hek li vî tiştê ha nekin. Zanî bi projektekî Îranî heye. Ewa projektê wan heyva Şîî. Heyva Şîî dest pê dike ji Îranê heta Libnanê. Sûriya û Iraq jî beş in ji vî heyva Şîe. Tirk dixwazin projektekî wan heye bi kêmanî Sunnê Iraq û Sûriya bi xwe bigirêne. Ji bo wilo naxwazin yani Rojhilata Naverast bi temamî biroxe hilweşe. Lê bes ge hilweşiya bi kêmanî dewletekî Sunnî xurt bi Tirkiya ve bê girêdan bê damezrin damezrandin û bi Tirkiya ve bê girêdan. Ji bo vî tiştê hanê wê Tirkiye her berdewam be yarmetî û piştevaniya Sunê Ereb wê bike û dike jî. Mesela DAIŞ. Mesela DAIŞ em bêjin Tirkiya himberî DAIŞ sist bû. Nek yanî yarmetî û piştevaniya wan kirin. Destpêkê de jê re nedigot terorîst. Mesela Jê re nedigot terorîst. Ew rast e û rê vedikir, rê vedikir ge çûn û hatina wana di riya Tirkiya re bibe. Diyar e ji xwe. Ew ev meselan diyar in lê bes ana diyar e ew stratejîya xwe hinekî guhertine. Guhertine ji ber dîtin hemû dinya li dijî vê stratejiyê ye. Ji bo vî tiştê hene dibêjim wê bê guhertin lê bes her ewana berdewam in ge Sunê Sûriya û Iraqê rolek wan hebe. Lê mamoste DAIŞ çi ye di eslê xwe de? Ma bi rastî jî îslamiyê dixwazin? DAIŞ erebê Sunî ne. Erebê Sunî ne çi li Iraq be çi li Sûriya be. Tu dibînî meselen erebê DAIŞ li Iraqê yanî koktêlekî xerîb û ecîb e. Yanî îslamî ne, endamê leşkerê Iraqê kevn in, endamê Partiya Be'sî kevn in. Yanî ev koleksiyona hanê. Ji bo berjewendiyeke ecêb hatine berhev. 100%, 100%. Yê çi sero yanî çi serokê wan bin, çi xelkê wan bin ê yarmetiyê û piştevaniya wan dikin. Hemû ne yek ne yek sinf in yanî gelek grûp in navbêna wan hene. Li Sûriya jî wa ye. Tu dibînî li Sûriya eşairê ereb in. Tu dibînî xelkê xelkê devera Furatê ne. Xelkê Reqa yanî ji Reqa heta Dêrûzorê xelkê xelkê wan hene. Tu dibînî heta Şamê jî xelkê wan hene. Yanî erebê sunne ne. Erebê sunne ditirsin li Rojhilata Naverast di vê lîskehanê de tişt destê wan nemîne. Ji bo wilo ev DAIŞ'aya yarmetiya DAIŞ dikin. Ne yanî 100% heger zanibin wê tişt dest wan keve wê DAIŞ qels bibe yanî wê kesekî din bibînin yanî rolekê din bibînin. Xwe li dora fikreke wiha dînin cem hevdu ku xwendineke îslamî ya ecêb jî jê tê. Bêhna xwendineke ecêb jê tê. Wela ew xwendiha ne ecêb e. Ew hemû fakulteyê Emman û Şam û Misrê de ev dersana didan. Yanî ev ne tişkî nû ye veya. Tiştê ku DAIŞ dibêje bawer bik li hemû zankoyê Ereban ji ji Mexrib, ji ji Maroko û heta Iraqê her eva nabûn ev tiştê ku dihatin dersdan. Mamoste piştî 46 salan ez bala xwe her ji destpêka axaftina me ez bala xwe dim kurdiya te. Piştî 46 salan kurdiya te aksana almanî neketiye. Te çawa kurdiya xwe parastiye? Zimanê min ê dayika min kurdî bû. Berê pê derdixî yanî. Tev guhertinin çêbûn yanî guhertin çêdibin li vê de terminolojiya kurdî dikeve yê mumkun e terminolojiya îngilîzî jî hinekî dikeve yê lê bes ne zimanê kurdî tê guhertin. Yanî dibêjim zimanê dayikê ti ye nayê guhertin. Yani her dimîne. Li bes ke me zimanekî nih fêr bûbim ew meselak dîtir e. Ne bes ziman, ziman bi xwe jî yanî mere kare bêje faktoreke ji bo meselên dîtir danûstendin yanî bêtirê ziman ne bes komûnîkasyon e, bêtirê ji komûnîkasyon e. Lê gelek kesên ku tên Ewropayê têdî yan tên guhertin yan jî her di Kurdistana salên şêstî hefteyî de dimînin. Piştî 46 sala tu bi ruhê xwe xwe heta kû derê Kurd dibînî, heta kû derê Ewropî dibînî? Ez dibêjim her du jî. Her du rê ez Kurd im wek yekî Kurdekî Kurdistan û ez yanî întegrasyona min li Elmanya bûye wek kesekî nêzîkî yanî Elman be. Yanî her du bi hev dûr e. Gelek ji me wa bûn, bi vî şêweyî bûn. Ez nas dikim xelkê min navûndeng wek Esme Şerîf Vanlî. Yani Esme Şerîf min du cara ew dîtiye, carekê li Kanada. Min diyê du car ew dî, carekê li Kanada bûm û gelekî bi hevdu deng kiriye û carekê min ew li Berlîn dî. Yani her du jiyanî wî bûn, jiyana Swîsrî û jiyana Kurdî yanî xelkê Şamê bû. Ez dibêjim her du wek hevdu bûn. Li cem min jî ez dibînim her du wek hevdu ne. Jiyana Kurdî û jiyana Elmanî. Mamoste gava ku tu ji hevalê xwe yê Elman re behsa xweşiya kultur û çanda Kurdî dikî, tu herî pir çi pêş derdixî weke pozîtîf tu nîşanî wan bidî? Ji bo wan bizanin bê çi bala te kişandiye. Ev pirsekî pirsek zor zehmet e. Erê. Ez dibêjim yek jê xwendevanê min li gel min bûn li Kurdistana Herêma Kurdistanê. Erê. Û gelekî kêfa wan hat xwarinê Kurdî re, danestandina Kurd bi wana re û natûra Kurdistanê. Yani ev tiştana hîştin bi rastî pir hez kirin ji Kurdistanê û xwestin carek dibe. Yani em pir hêvîdar in em carek de bi xwendevanê xwe re herin Kurdistanê û Kurdistanê bibînin. Çi Kurdistana Bakur be û çi Kurdistan Herêma Kurdistan be. Yani her du jî xweş in û her dik jî wek hevdû ne. Kurd pir pir dilovan in. Kurd pir hez dikin ji xelkê xerîb. Kurd mêvandarên gelekî baş in. Yani klasa nemre yek mêvandariya wan a. Kurd wek min xwendevanê xwe dîtin kesekî naxapînin. Ev tiştane hemû ez dibêjim. Rehm hîn jî dilê wan heye. Dilê wan heye. Rehma mirovî hîn jî dilê wan. Bêguman tiştê me li herêmê Kurdistan dî wa bû. Heger li Bakurê Kurdistan jî wa bê zor xweş be. Em dixwazin herin Bakurê Kurdistan û ji Bakurê Kurdistan her herêma Kurdistan heger dinya bê guhertin û şer nemîne. Gelek gelek spas. Spas. Mala te. Sax be. Piştî gera li kolan û kuçeyên bajarê dîrokî yê Erfurtê û serdana zanîngehê û kursiya kurdolojiyê ya Mistefa Berzanî, me xatir ji profesorê xwe xwest û me da rêyê. Hin pirs di serê me de çêbûn, ka gelo Kurd rojekê dê bibin dewlet û bi çavekî akademîk mirov çawa dikare van pirsan binirxîne? Axir, profesorê me dilê me piçekî rehet kir û baweriya me xurttir kir. Gava ku me da ser rêyê, me xewna xwe jî piçekî li gel wî hişt û piçekî jî mezintir kir û em çûn.